Belê, hikûmetên Sûrî, em ê niha ji we re behsa mijarekê bikin. Okey, mijareke girîng e. Me behsa çi kir? Me behsa 5,6 milyar euro kir ku ji bo Sûriyê tê komkirin. Yanî 5 milyar û 600 milyon euro. Ev welatên ku piştgiriya Sûriyê dikin wê ev qas pere ji bo xelkê Sûriyê kom bikin. Wê pere bigihên cihê xwe negihên cihê xwe ev meseleyeke din e ji xwe min ji doh ji berpirsekî bilind yê Yekîtiya Ewropa ev pirsa kir ka wê çiqas ji van peran bigihên xelkê Sûriyê ji ber ku doh Xaça Sor a Navdewletî gotibû 90% xelkê Sûriyê li ser sînorê li ser xeta feqîrî û hejariyê ye. Ev pere wê biçin ku derê? Çima ez dibêjim wê ev pere biçin ku derê? Ji ber ku ev gelekî girîng e. Çar hikûmetên Sûriyê hene. Çar hikûmet. Dibe ku gelek ji we xerîb bimînin, dil bixwîn. Çawa çar hikûmetên Sûriyê hene? Nexêr, çar hikûmetên Sûriyê hene. Bi nav Sûriyê yek welat e, yek hikûmet e. Hikûmeta wê ya fermî heye. Hikûmeta wê ya fermî navenda wê Şam e. Serokkomarekî Sûriyê heye, Beşar Esed e, paytext jî Şam e. Lê li ser erdê çar hikûmet hene, çar serok hene, çar paytext hene. Ez ê ji we re yek bi yek behsa wan hikûmet û wan paytextan bikim. Yek ji wan hikûmeta Sûrî ye, rast e. Binêrin, me ji we re reng ji hev cuda kirine. Ev rengê sor hûn dibînin, rengê ku hikûmeta Sûriyê wir hikûm dike. Binêrin, temaşevanên hêja, çar reng li ser nexşeya Sûriyê hene. Çar reng in. Niha ez ê ji we re yek bi yek behsa wan rengan bikim, kîjan hikûmet ku derê hikûm dike. Hikûmeta Sûriyê, hikûmeta Sûriyê paytext Şam e, serokê serok komarê wî welatî jî Beşar Esed e. Şamê hikûm dikin, Şam yanî bajarên sereke yên di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de em ê ji we re bêjin, Şam e, paytext e, Heleb e, duyemîn Demekê pay, paytexta pîşesaziya Sûriyê bû, duyemîn mezintirîn parêzgeha Sûriyê ye. Dêrezor e, merkez, nava bajarê Dêrezorê ye. Hums e, wekî din Hema ye, Laziqiye ye, Tertûs e, Banyas e, ev bajarên sereke yên Sûriyê ne, hikûmeta Sûriyê wan deveran hikûm dike. Hûn dibînin beşê herî mezin ji Sûriyê niha Sûriyê hikûm dike. Hisên Ernûs Serokwezîrê Sûriyê ye, hûn dizanin. Ev bajarên sereke yên Sûriyê yên ku hikûmeta Sûriyê hikûm dike min ji we re anîn ser ekranê hûn rengê sor dibînin. Xerîte, xerîte ev nexşeya Sûriyê. Hikûmeta Sûriyê ya demkî heye. Hikûmeta mueqet jê re dibêjin. Îtîlafa opozisyona Sûriyê wê derê hikûm dike, Tirkiye piştgiriya wan dike. Piraniya cihên ku di bin destê vê hikûmetê de ne, ev logoya wan e, amblema wan e, El Hikûme Sûriye El Mueqete. Ev hikûmeta di sala 2013 de hatiye çêkirin, bêhtir sînorê di navbera Sûrî û Tirkiyê de kontrol dike. Meselen ku der e, hûn dibîn vê dawî ev rengê kesk e, ez vê ji we re bêjim. Rengê kesk ku hûn li ser nexşeyê dibînin rengê hikûmeta mueqet e yanî hikûmeta demkî ya Sûriye ku piştgiriya wê ji aliyê Tirkiyê ve tê. Serê Kaniyê Girê Spî di 2019 de ev derketin bin destê opozisyonê yanî bin destê çekdaran û Tirkiyê. Cerablus e, Cerablus li ser sînor e. Evana hemû li ser sînor in. Cerablus jî nêzikî Kobanê ye. Piştre Ezaz tê, Bab tê, Efrîn tê Rojavayê Kurdistanê. Ebdurehman Mistefa serokê vê hikûmetê ye. Ev dever paytexta wê Ezaz e. Ez vê ji we re bêjim. Yanî paytexta vê hikûmetê Ezaz e. Rengê kesk hûn dibînin. Ev rengê kesk hikûmeteke ne hikûmeta Sûrî ye. Tu kontrola hikûmeta Sûriyê li ser wê derê jî tune ye. Bajarên sereke yên di bin destê vê hikûmetê de jî me anîn. Ev jî Amblema we ye hikûmeta demkî ya opozisyona Sûriyê yan jî el hikûme Sûriyê el mueqete. Hikûmeta din ya Rojavayê Kurdistanê ya Rêveberiya Xweser e. Beşekî mezin ji Sûriyê ji axa Sûriyê di bin destê Rêveberiya Xweser de ye. Rêveberiya Xweser ku derê hikûm dike? Bajarên sereke ji we re bêjim. Dêrîka, Dêrîka Hemko ku li ser sînorê Başûrê Kurdistanê ye, devereke gelekî dewlemend e bi petrol û bi gazê. Qamişlo ye mezintirîn yanî piştî Hesekê mezintirîn bajarê roj. Rojavayê Kurdistanê ye, Amûdê ye, her wiha Kobanê ye, Minbic e, Til Rifet e, ev rengên ku hûn dibînin rengê wê ne. Yanî Til Rifet ev ev der e, yanî rengên nizanim bi vê derê hûn çawa dibînin, rengê pûrteqalî me hilbijart ji ber ku rengê Qesedê ye. Hesekê ye, Hesekê tekane parêzgeha Rojavayê Kurdistanê ye. Gundewarê Dêrezorê ye. Min gotibû Dêrezor nava bajarê Dêrezorê parêzgeha bi xwe muhafeze ye. Nava wê hikûmeta Sûriyê kontrol dike lê derdora wê aliyê rojhilatê Furatê ye ji xwe rêveberiya xweser wê deverê kontrol dike. Her demê dibêjina rojhilatê Furatê ye. Ev der Furat e. Ku derê Furat? Ka ev der çemê Furatê ye. Hûn dibînin ev der çemê Furatê ye. Rojhilatê çemê Furatê yanî bakurê rojhilatê çemê Furatê jî rêveberiya xweser wê derê kontrol dike bi rengê pûrteqalî hûn dibînin. Hikûmeteke din heye. Ka bîne ser wê hikûmetê, hikûmeta înqaz ya Sûriyeyê. Hikûmeta Cebhet Nusra ye. Hûn dibînin ev jî logoya wê ye, ev amblema wê ye. Hikûmeta înqaz ya Sûriyeyê Cebhet Nusra wê kontrol dike ya jî hikûmet di dest wê de ye. Ev bi xwe Cebhet Nusra ji aliyê Neteweyên Yekbûyî, ji aliyê Ewropa û Encûmena Asayîşa Navdewletî ve weke rêkxistineke terorîst tê binavkirin. Lê Hemû alîkarî di di dest di bin destê Cebhet Nusra re derbasî Sûriyê dibin. Yanî Neteweyên Yekbûyî eger tiştekî bişîne Sûriyê bi riya deriyê Cebhet Nusra tiştekî xerîb e ne? Yanî bi riya Cebhet Nusra dişîne Sûriyê. Di bin kontrola Cebhet Nusra de parêzgeha Idlibê heye, parêzgeheke bêguman mezin e. Sermede heye, Erîha heye, Cisr Şuhûr heye. We dît ev in min gota paytexta wê bi xwe jî Idlib e. Çar hikûmet in, çar serokwezîr in û çar quwetê hêzê eskerî ne Sûrî.